Erê gir e. Ji Ji va va giroy bê girê bi nav. Girê bi nav. Girê bi nav erê. Navekî xwe ye gir. Navê xwe ye erê. Reş dikî. Erê birîna çêdikin. Birîna Erê çêdikin. xûnê datînin. Erê tu Erê. kê vane? Wala ez û mamosta min. Koxekê em dî hîqû. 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 He. Miletê zorê tînê xwe têre derbas kirî çarşemê, pêncşemê çi rû bê, î ku nizanê çi rû bê tê têre derbas kirî rehet dibê. Bo erdê me gî birin avê hat. Em 10 salan berê dîsa va dîwara çêkirin dûrî 20 mîtro erdê me dîsa va dîwara dîsa li erdê me de çêbûna. Dîsa li erdê me negihîşte. Adi de nav bê, xefirxane bê, însanekî bê hal bê, berê dixtor faydeyê nabînê. Ê tê cem me, destê me jê re dibê şifa. Temaşevanên me, em li rojhilatê bajarê Kobanê ne, nêzî sînorê Bakurê Kurdistanê. Navê gund ger benav e. Ji ber ku gund gir tê de heye, navê gund jî bi navê gir e. Jê re bêjin ger benav. Her kes nas dike yanî. Li kêleka gir Bakurê Kurdistanê ye. Ev gundê serxet û binxet hemî pismamê hev ne, birayê hev ne. Lê em bêjin dema sînor çêbû ji hevdu qut bûn. Yanî em bêjin gelek erdê vê gundî diyarî din ketine. Gelek zevî û em bêjin heya demekê diçandin jî, diçûn dihatin lê pişt re em bêjin her çû sînor çêkirin û nema milet kanê herê. Lê em bêjin têkiliyên civakî xurt nebûne. Yanî heya niha em bêjin Ev gund û gelek gundê din serxet û binxetê ve yanê têkiliyê wan bi hev re ji ber ku eşîr yek e, malbet yek e tu cara qut nebûne. Teme şivanê me em ê ji bi hev re derbasî gund bibin. Gundê Ger Benav. Ka min nav ji ku hatî? Kê gund ava kiriye? Ji kijan eşîrê ne? Em ê bi hev re nas bike dê kerem ke. Em ê niha jî dîroka gundê Gerbenav bipirsin ji apê Mehmûd. Tu baş e? Hemdullah, baş e elhamdullah, bi xêr hatin. Ser çavan, ehla we sehla, bi xêr hatin. Apê Mehmûd tu çend salî ye? Wela teqrîben heftê. Înşallah emrekî dirêj bê, Erê, heftê. temenekî dirêj bê. Xwedê bi te re bê, tu sax bê. Nav em nas bikin navê te bi xêr? Navê min Serdar. Serdar, navê dayikê? Ewêş. Ewêş, ser çavê min. Apê Mehmûd em ji te bipirsin, Navê gundê we? Gir Benav. Gir Benav. Erê. Navê kî ana ew e? Ji ku hatî navê? Li gir heye? Ji kem de. Erê. Em dibê Gir Benav. Berê 45 malek tê hebû zêdetir jî. Berê meztir bû? Erê berê pir bû. Niha miletkî bela bî va çend salek deran kir. Yanî em bêjin dema şerê Kobanê de milet bela bû? Na, berî wî awî jî hink bela bûn. Berî wî awî jî hink bela bûn. Çûn ku derê? Herek çû bajarekî çû dermeran gişkî. Yanî kar tê tene bû ji ber wê? Xwendin tena bû ji ber Wala î çû Reqê, î çû Kobanê, î çû Til Ebed, î çû Helebê. Helebê wanî ji xwe re çûn kar mar geriyan mesela. Yanî gundê we berê 50 mal bû. Erê. A niha? Niha şeş heft mal tê dane. Tê nema kes şeş heft mal tê dane. Erê. Tu zanî navê gundê we çi mena wê heye? Wellahî ez bê zanim ez nizanim. Ji qedîm de me digot Girbenav. Ji qedîm de, ji kev de, ji bav û kolê me de me digot Girbenav. Bes. Tu çî zanî ser? Ka. Ser gund ez bê gir tê de heye. Erê gir e. Ka. Ji ez bê va giroy bê girê bi nav. Girê bi nav. Girê bi nav erê. Navekî xwe heye gir. Navê xwe heye erê. Û navê xwe jî çi ye em nizanin. Ji berê de nav Erê navê xwe gir be nav erê. Baş e. Kê gund ava kir? Gund ez bê tivê pirsê ji Apê Mehmûd me. Apê Mehmûd pirs kiriye. Ya pêşiya me ji Elî Zerar hat. Gundekî li vir e li wêlê xetê ye. Pêşiya me û gundê mezin ew ya bû. Pêşiya me yê kevn em bê sê çar bavan berê ji wê de hatin ba deran erd ji xwe re peyda kirin. Yanî ji xwe serxet û binxet ve yek e va. Ji wir hatine. Erd yek in. Erê ji wir hatine vir. Ji wir hatine vê derê û em di vir de wer man wanî heta birî îro. Niha gundê we çend vir hene? Niha çend mal? Yanî gund em bêjin mirovê we, merî we çend gund li vir hene? Li Rojava, li vir. Li vir a em bibêjin a Kosik heye, a Korik heye ew merî me ne, erê a Girbenab heye, a Solok heye, Hemtopk heye, a wana ê ku ez hanim. Va meriyê me ne û em gişkî. Hûn ji kîjan eşîrê ne? Em vê re dibê Elî Zera. Elî Zera. Eşîrê me Elî Zera. Yanî Elîk hebû? Elî Zer, erê. Vê re dibê Elî Zer, em bûne Elî Zer. Yanî te dî em bêjin dibên bi erebî dibên Eşqer. Eşqer. Kurdî dibên Zer. Ji wir hatiye? Temam, Elî Zer. Elî Zer. Elî bê, vê re dibû Elî Zer. Ew mezinê we bû? Ah, a pîşa me wanî bû. He. Ê vê gunda ava kî navê xwe çi bû? Ê vir ava kirî. Ez ki nebî kê ava kiriye? Kalkê we bû? Kalkê me ava kirin, erê. Kalkê me ava kirin. Navê xwe çi bû? Mesela ê hatî vê gundî. Em bê em bê kî bû? Misê Seydî hebûne, Heco hebû. Avana em zanin ava kiribû. Oda mêvana berê hebû? Erê oda hebûn. A kê bû? Oda hebûn wenîn, oda ne tune bûn. A malê Seydî hebû, a malê Simal Heco hebû, a Hemik Heco hebû. Odayê pir bûn, pênc şeş oda tê de hebûn, ne tune. Her malekî odakî wan hebû? Erê odakî xwe hebû. Ne giştî odak bû? Na, her malekî odakî xwe hebû. Her malekî odakî xwe hebû. Baş e. Erê. Xwendina we li ku bû? We li vir xwend, we li cihekî din xwend? Walla tê bîra min, me li vir xwend, Girbenavê me xwend. Ê min bi xwe tê bîra min e, min li Girbenavê xwend. Berî we? Berî me em tune Mille hebûn? Mekteb tune bû. Tune, xoce bû, mille bû. Kêm bû, ne pir. Erê. Kêm bû, na, ne pir bû. Aniha di gundê we de dibistan heye mekteb? Na, tune. Tune? Mekteb gundê me. Zarokê we li ku dixwînin? Dar deran dixwînin, Elî Şarê dixwînin, dar deran dixwînin. Zarok. Dibistan xwe heye xerabe bû. Berê hebû dibistan hebû yani. Erê, erê, dibistan heye. Dîsa halî neyê xerabê ye. He. Yani di vê şerê de hat sekinî yani. Berê hebû, berê hebû. Berê hebû. Erê, berê hebû. Erê. Serdar kam war ba te? Tu bi xwe ji vî gundiyê? Ez ji vî gundî me. Mala te ye va? Va mala min erê rast. Erê. Te çûbû Ewropa tu dîsa vegeriye. Ez çûbûm Ewropa erê 2015 de ez çûme Ewropayê. Piştî şerê Kobanê? Piştî şerê Kobanê erê. Erê. Û niha jî em hatine Serdanê. Çend roj tu vir e? Ez ba bû hefta kil vir im. Tu cara ewil tê? Cara yekem e. Cara yekem tu tê vedigere gundê xwe. Vedigerime gundê xwe piştî 13 sala. Piştî 13 sala. Erê. Hestê te çi bû? Mesela dema te digot ez herim Rojava, te digot ez herim Kobanê, herim bavê xwe, dayika xwe bibînim. Bi rastî hestine gelekî xweş bûn. Wextê ku merî dayikê xwe û bavkê bavê xwe dibîne û xwe merêvê xwe dibîne û hevalê xwe yê zarlixê dibîne. Erê. Bi rastî hestine pir xweş û pir hevalê me yê zarlixê hebûn mesela em hatine niha kî şehîd bûne. Rehma Xwedê li wan be. Sax be, spas. Ew yanî çikî nexweş e. Ser ku hevalê meran zarlixê şehîd bûne yanî çikî meran giran e. Wexta dema ku em li vekê em zarok û mesela em li nêvî gundî dilîstin em diçûn dihatin êna di nav gund re dizivirî wa darî wa tê tişê tê zarlixekî têne birîye te bes hevalê te tune ne. Niha em bêjin te dî mirina bi saxî yanî ez dibêjim dema me re ji welatê xwe dûr dikeve. Ew mirinek bi saxî ye. Ew jî mirineke bi saxî ye rast e. Dema me re ji welatê xwe dûr dikeve gelek însanên me Belkî behecîn jî mirin. Yanî ji ber ku bi hesreta welatê xwe bû. Ji hesreta welêt niha min wî halî ne mesela min li Ewropa ne hesretê welêt yanî welat gavekî ji bîrê me re naçe. Yanî wer tiştê welêt têne bîrê me re. Te çiqas rehet bû piştî te hat? Wela gelek. He? Ew dayika te ye? Ew dayika min e erê. Ka li bide cem dayikê. Te bîra Serdar kiribû? Gelek. Dema te hat te digot ez ê çi bikim, çi care xwarinê çêkim? Min digot çi destî min derkeve ez çêkim. Te digot ha serdarê min were. Serdarê min were, zarokê xwe werin, pîreka xwe were. Zewicî jî? Zewicî jî. Bi hev ratin? Erê. He. Xanima wî ji gund e? Xanima wî dotmama xwe ye. He. Erê. Hatin kêfê me xweş bûn, em çûne pêşiya wan. Te çi jê re xwarin çêkir? Min jê re xwarin dewarek şer jê kir. He. Dewarek şer jê kir, ez kê yeke dî jî jê re şer jê kim. He. İnşallah ne rê li ba te bimîne. Ez hez dikim li ba min bê. Ez hez dikim li ba min bê. Ne inşallah, inşallah. Kam car dibare cem Pê Mehmûd? Pê Mehmûd mezinê we berê kî bûn li gunda? Dema wî zarok bû, mezinê we kî bû? Îxtiyarê me hebûn, bo kolê me hebûn. Navê xwe çi bû? Navê xwe Osman Heco hebû, Hemik Heco hebû, Hecî Seydî xalê min hebû, Hemîd Rehmetî hebû. Erê. Hebûn yanî îxtiyarê me hebûn. Erê. Jin kî hebûn? Ê jin Xwedê rehma xwe lê bike gişkî mirin. Erê rehma Xwedê li wan gişta be. Gî rehmetî bûn. Mere behsa peya dike mêra dike mere behsa jina jî bike. Mesela mezinek kî bû mezinê we kî bû. Erê ew jî navê xwe a Fato hebû me digot Fato meselen. Naylê hebû. Diya min Edûl bû hebû. Gelek hebû. Salhê rehmetî hebû me digot Salhê. Hebûn ma tiştê wan yanî em giştî. Emrê te na 70 sal e? Erê. Emrê Te dinya çawa dî? Walla dinya xweşî bû û reşî bû yanî me rindî jî dî û me xerabî jî dî. Şela rojê ve tim kêfxweşî be. Na ji nefşê te cîrê te kî di gunda maye? Walla cilê min kes nema kêm walla. Kes nema. Erê walla kêm. Ê herî mezin di gunda tu ye? Niha ez im halî ye. Tu ye? Erê. Şela her binê tu mezinê me. Sax bê Xwedê ji te razî bê. Sax bê. Sax bê. Tu zixwe dixwaze tişkî bêje silav xwe sikerek sikesê rêkê. Hûn jî bi xêr hatin ser çavê me û hatine gundê me û girme nabê û me hûn ziyaret kirin û em ziyaret kirin û bi xêr hatin ser çavan. Ji wê de heya bira ser dilî me, ser çavê me xêra çi gotinî me wekî te. Ey tu sax bî. Gelek spas. Sax. Temaşevanê me em li gundê ger bi nav in. Behsa vê kevirî kirin. Bi rastî jî gelek gund min dîne di her gundekî de kevir heye. Ev jî ji bo nexweşî ye. Ji berê de em bêjin zarokê vê gundî ê kîjan gundî vana nexweş diketin, nexweşiya kuxkê diketin, danîn di vê kevirê re derbas dikirin. Em ê niha hinekî kesayetên ji vê gundî jî me re ne, em ê navê wan bipirsin û em ê behsa kevir bikin. Merheba ji we re. Hûn baş in? Baş im. Navê te bi xêr? Ferhad e. Navê xanima te? Narîn. Narîn. Hûn çî hevdine? Dutmame. Dutmame te ye. Erê. Ji gund e? Erê. He. Ser xêrê bî şa. Zarokê we jî hene? Erê zarokê me hene. Çend ne? Sê qîzik û çar kurik. Xwedê bêne. Sax bî. Em behsa kêvir bikin. Tenê piraniya jin tê vir ne? Erê. Te karî ji me re behsa dîroka kevir bikî? Va kurik va kevira î kuxikê em dî hîqû. He. Miletê zorê tînê xwe têre derbas kirî, çarşemê, pêncşemê çi rû bê, î ku nizanê çi rû bê tê têre derbas kirî rehet dibê. Erê. Û kevirêkî kevn e, ê du sal berê, 250 salî berê ye. Ji kevn de ev kevir e. Kevn de vir bû. Berê kevir li vir bû lê li cîkî din bû. Na, paş me bû, wê de bû, golê de bû. Dû re teyareyê li vir gund xist, ketibû xwe. Dû re Rafha hevala hate vê derê me rakir bir dû. Mila dorê tê lê şaş dibû, nas nedikirin. Yanî dema em bêjin şerê hatî ser Kobanê. Erê. Di wê demê em bêjin DAIŞ derbasî vir bû. Erê. Balafira, balafira lê da. Lê da ew jî ketibû xwarê. He. Berê Mila dohar lê. Hane benîştî bû berê lê li erdê bû. Na erdê bû. Erdê bû. Erê. Mila dohar lê digeriya nedî. Dû re ez li vir bûm. Rafha jî hat vê derê. Yanî çawa te re derbas dikirin li erdê bû? Ser re dibirin diwanî. Berê sekînî bû. Bila esl berê wanî bû. Berê sekînî bû. Erê. Ketibû. Ketibû. Dû re me derhom me wanî vir berê me got bira milet lê şaş nebe here were bîbinê. Bawerî we pê heye? Her kes tê. Wala bawerî milet dore tê dibê ne heftekê. Yek hat faturakê li min qelibî got çar mehne ez kurik dibime tixtore rehet nabê. Ez jî pêş malê bûm. Û min got got kevirêkê bû. Hat ew kir çar got ez xedeke diwerim got milet çarşem. Çarşeme dihat got kurkê min rind bû. Şekir bela kir erê na got rehet bû. Rehet bû. Erê. Yanî em bêjin ew nexweşiya derman tune ye. Ê wela derman nizim. Va nûlê eweke dikeve qirikê nûlê ku kê bifesê hema. Û ku tînine vir digot rehet bê me xwe ew nekirî. Ka ez bide xanima xwe jî. Ka ji kerema te bide. Di kijan saetê de tîne? Ba rohilat û ro darê ava tînin. Yanî sibaha Sibê û êvarê. Ku rehet bibe carekê tînin, ku rehet nebe jî sêriyon ser hev tînin sibê û êvarê. Rohilê û rohet herê ava. Çend cara tê re derbas dikin? Sê xetran. Sê cara derbas dikin? Sê cara erê. Yek dide dest yekî. Ji xwe mala we li vir e, li hember kê vir e? Hûn dibin xelk tê? Erê em dibin xelk tê û bes dibê zemanekî yanî berê gotî mesela şêkir hûnî werî dibirê. Şêkir? Şêkir hûnî pê rehet dibe. Çawa şêkir yanî? Yanî şekirî zor yon. Hûnî belokî yanî pê rehet dibe. Erê. Kolekî li vir bû dikana. Ka ka bide? He? Kolekî li vir bû dikana xwe hebû. Erê. Emrî xwe yî mezin bû. Digot ku kî dihat digot şêkir hûn dibê şêkir dibirê yanî. Navê xwe Reşo bû. He. Xwedê rehma xwe bike ew jî wefat bû. Rehma Xwedê be. Çi yê te bû ew? Ew gundiyê me bû. Niha gund nemiriye ev ne giştî? Em gund gî merê hev in, gî yek in. Povê heftan heştan gî bîne. Giştî yek in. Erê. Bi navî malbata hûn tê naskirin bi navî eşîrê? Em eşîrê Elîzeran jî tê naskirin. Di vir de jî ota hene. Mesela me re dibên malê Hecû. Erê. Ota gidê dibê malê Seydî. Erê. Û yekî dê dibê malê Memû. He. Berê gundê we mezin bû? Gundê me berê mezin bû bes Li ku derê ne? Hineka Tirkî ne, hineka Ewropa ne. He. Li Iraqê hene, li kî derê hene. Yanê Hineka li Kobanê ne. Yanê Tirkiyê li Bakurê Kurdistanê ne li cîkî din ne? Bakurê Kurdistan. Bakurê Kurdistanê. Em ê vî dikê her kes vegere gundê xwe. Înşallah em jî hêvî ne ku werin. Ne. Erê ne. Yanê binê ev mala hemî vala ne. Vala ne, gîçkî vala ne. Ne? Erê. Erê, erê, erê. Kara em têr derbas dikin. Ka wê çawa dikin? Ka em bînin zarok çawa derbas bikin? He. Gerek sê cara têr derbas bin. Wê tiştî dibêjin dem min derbas bin. He? Wê tiştî nabêjin. Na. Sê cara? Erê sê cara. Erê. Yani yek gerek yek bî du kes bi hev re. Du kes bin zarê çik bin du kes in. Kana vî lawik keçikê çi ye? Xezal. Xezal. Erê. Erê, we carek derbas kir. Wanê çik be? Erê. Bu du car. Yekî bes ku mezin be xwe tê. He. Erê. Gerek cara siyê be. Erê, bu cara siyê. He. Be Xezalê rehet bibe. Xezalê. Xezalê hêlê hêlê delalê hêlê ca. Qundaxê da be. Bidine dest hev. Erê. Bes ku mezin be xwe tê re dorin tê. Yani însanî mezin jî Konê tê re dîsa erê erê. Û rehet dibe. Erê dibe. Lê me vî dikin kes. Me xwe ceribandiye me caran dermanê ku xwe ke zorê xwe re naniye. Tu tînê vir. Ez tînim me vir rehet dibin. Û niha em bijin kes herin tê vir. Yanî ji hemî gunda tên li. Gî derê de tên. Ji xerbî Kobanê tên, şerqî de tên, dû Memiş de tên, gî derê de tên. Tu bê reqê de tên. Hê hê pir in yanî hene kevirê hûnî pir in. Niha em bêjin li Qebacaxê hebû. Erê yekê Qebacaxê ye jî erê. Bîlwêranê hebû. Erê. Ne? Erê. Ev jî siyê bawa bû. Erê. Ev ev bû sê ez dibînim. Tê tê naş Kobanê de tên Gîderê de tên. Çawa? Ew jî bînê bî. Erê erê min dînê. Ya gelek spasiyê we dikim mala we va bê. Sax bî. Sax bê. Temaşevanê me em li gundê Gerbenav ne. Em niha li ser gir ne. Li pişt me jî Bakurê Kurdistanê ye. Ev sînor çêbû. Lê berî sînor çêbibê ev serxet û binxet hemî mirovê hev ne. Yanî niha gelek em bijên Rojavayê Kurdistanê gundê me li vir zeviyê wan, erdê wan bi Bakurê Kurdistanê ketin. Ji ber wê jî me meraq kir em derbasî vir bibin û apê Fewaz. Apê Fewaz tu çawa tu baş tu rehet Walla sax bî Xwedê rehetê bi te de hûn xêr hatin gişkî. Sax bê. Sax bî. Em li gundê we ne. Ehla we sehla. Gundê we jî xweş e. Sax bî Xwedê baran. Maşallah hemî dar ne, bîstanê ne. Erê rast. Ne? Erê. Tu ji me re karî çi behsa sînor bikî? Ev gundê ser sînor û ê wa bi hemî mirovê hev ne. Erê. Em gundê sînor ava erdê me tev hev dane. Avayê ha Mûsik e, va Elîzeran e. Em gî hev dine. Yanî du gund li serxetê. Em di serxetê. Herdik mirovê we ne. Erê merî me. Pismamê we ne. Erê pismamê me me. Tazî xwe em hev di dikin, em têlefûna hev di dikin. Merî em hev ne. Heya niha. Heya niha. Ana dikarin telefonê wan bikî yekî? Erê, erê niha dîsa em têlefonê hev dikin. Lê têlefonê me cem hev e. Em çûngî bi wan sakînî cem wan bûn. Erê. Em wexta ku em ji vir de çûn gî em hemî kirin em gî cem wan. Tu dixwaze kê silav bikê ji wan re? Giyan miletê ew gîşkê merê me em giyan silav dikin. Ji malê kê jê re bijin? He? Malê e Wêsû Cimo. He. Awî em hemî kirin wira em giyan silav dikin. Erê. Binêr temaşevanên me ti cara sînor nikanê însana ji hevdi bikê. Nikanê em bijin milet ji hevdi bikê. Binêre em bijin sed sal e ev sînor çêbûye. Lê heya niha milet têkilî xwe bi hev re heye, diçe bi hev de tê, yanî dan distandin, ji ber ku hemû eşîrê ne, yek e. Pismamê hev ne, birayê hev ne, xal û xarzê hev ne. Rast e. Dikanê em bêjin behsa sînor bike. Nayê bîra te sînor daket? Na, nayê bîrê min. Ne? Tu çend sal î? Emrê min dûr 60 salî, 61 sal e. He. Çi ji te re gotin mezinê we, bavê te? Mezinê me digotin berê dorî 65 şimil erdî me û tê de mane çandin. Erê. Û erdê me eyn li wî gundî sê şimil hene a li wî gundî niha me dayê mal teke me û me dayê em û pismamê xwe va. Me da wan hesa xwe me da meta xwe. Û erdê me gî birin avê ha em deh salan berê dîsa va dîwara çêkirin dorî 20 mîtro erdî me dîsa va dîwara dîsa li erdê me de çêbûna. Dîsa li erdê me negihîşt. Em gihîşt hevdu qetandin wan. Ti cara sînor nikare va ji hevdu bikê? Na. Heyayê sax be înşallah me na dîsa vî sînorî rakin em ê dîsa erdê xwe rakin û înşallah wê dest me keve jî. Înşallah em dê bi a Xwedê. Erê. Erê. Tu gelek diçû wir dihat? Erê. Em dorin de em dîsa wexta em dibê em gî çûne wira em bi wanî nikarin werin temam mane hene xetê. Yani hemî mayîn çandine ji ber ku lêkî manine tamam. Erê. Yani heya niha em rû li vir sekinî ne lê bi rastî jî bi tirs e. Ji ber ku em nizanin kijan deqê kijan yani bavê me jî yani ji ber wê jî em hatin yani lê em em dixwazin belgeh bikin. Yani mila me jiyana xwe xistî xeterê lê mila em bêjin ev belgeh bê. Çawa em bêjin gundê me Kurdistan çawa ji hev de perçe kirine, gundê me perçe kirine. Gelek gund me dîne li Rojavayê Kurdistanê bûne du yalî. Yanî hinek gelî Rojava ketine, hinek gelî Bakur ketine, sînor mayî çandine û gelek gund jî xerab bûne. Rast. Sînor û em bêjin erdê we li wir. Erê. Tu bawer dikî rojekê tu binêrî ev sînor rabîye? Ez bê înşeallah me rakin. Înşeallah wê rabê. Ez bawer dikim. Înşeallah wê dest mekeve û me dîsa li her kes tola gundê xwe gîr rakine li hev pore vekine dîsa em dê înşeallah wê. Yanê em bêjin berê dawet dikir vê gundî çê biba ji wê gundan dihatin vir. Temam ku dawet li vir çê dibû êvarê xwe li xetê diqeliman gî dihatine vira. Giştî dihatin. Gişkî dihatine vira. Û dawet dikir li wir çê biba. Eywa em diçûne wira wî do. Û dema em bêjin mirîk çê biba. Mirîk jî dîsa gî dihatine taziyê vira. Dihatin ser saxiya we? Erê. Tamam, dihatin taziyê me, rûdiniştin, înokê, çar ron, pênc ron diman. Wê çaxê denê xweş bû. Diçûn dihatin. Niha em bêjin diyarî ev ser binê xetê jî ji erdê we ne. Erê. Hûn diçînin wir niha? Li wê hêlê. Vir. Niha vir diçînin, erê heya dîwîr em diçînin. Yanî heta niha em bêjin yarî sînû vir de hûn diçînin. Erê em di sînû vir de diçînin. Hûn çi diçînin vira? Em o cihê genim e, kemûn e, nîşk in, colik in, wanî av tune li vir a, cef av e, cem e av tune. Berê gî avî bû, berê alem li vir bû, der li vir bû. Dema hûn diçûn leşkerê tirk dengê xwe ber nakin? Ê lê erê dîsa dikirin, ma nedikirin lê dîsa merî dizî diçû. Dizî diçû? Erê. Tedî divê çend salê dawî de bi deh sal jî her kes nikare biçe nav erdê xwe. Na, na dîsa ana hîç na a dûr ku bê sedê re wanê bê. Ma berê dîsa qurçîn diavtine me. Me dewar dibir were qurçîn diavtine me. Wê haliya dîsa dabî. Ti cara gundê we kes pê hatî tiştek pê hatiye? Erê. Di gundê me didi. Ye ew jî meriyê me bû, li vir bû, navê xwe ew Remezan kurê Evdê bû, lê xistin li nigan da ser sînor lê xistin kuştin. Ew dotmamek me li vir sibê cî rakirin, kuştû mitêla xwe rakir qurşîna avêtin di sepetê wê de lê xistin. Di vir jî war bû. Di kes ji gundê we Erê. jiyana xwe ji dest dan ji ber vê sînorê? Nemirin bes seqet kirin erê. Eh, yan Sax nîne. Erê sax. Na mirin ew na hedî jî mirin rehmetî bûn bes nebe ew ê wana. Bi emrî Yani dem Xwedê. havêtine nemirin. Na erê. He. Bi emrî Xwedê mirin. Dirêj kir mezin bû me mir me. Belê. Cana xwe dest. Belê belê. Erê. Zarokatiya te li ku derbas bû? Zarokatiya me gîl vî gundî derbas. Vê derbas bû. Erê. Em çûn deran dişixulîn de hatibe dîsa ew ê me Te çi em kar dîsa dikir? milkê xwe. Te çi kar Wala dikir? xerzan dişixulîn. Yani em bêjin Xeraze? Erê. Yanî hefare? Hefare ê me bû. Me dibir Iraqê, me dibir em Qamişlê dişxwînîn de. Erê. Te diçû bîr dikolandin? Erê me bîr dikoland. He. Rast. Di çend sala te çû bîr kolandin? Wellahî dorî deh danzdeh salan min çû dikoland. Danzdeh sal. Erê. Te li her cihekî Ez sê geriya? salan li Iraqê mam. Li ku derê? Kurdistanê? Kurdistanê. Li ku derê? Hewlêrê? Li Zaxo? Erbilê bûm, Silêmaniyê bûm, li Raniyo bûm, li ku derê şixwînî. Erê. Gelek însan wir ji te nas dikin? Her şaba erê. Ne? Erê rast. Tu li Rojava ku derê geriya? Rojava li ber her derê geriya. Ji Efrînê de? Efrînê min dê, li xerbî Heleb şixulîm, li Xerizê şixulîm, li Orim şixulîm, li Efrînê çûm Efrîn kî der min dê. Çima em dibêjin? Ji ber ku dema bîr tê kulandin hema yekser tu dinirî ji Kobanê. Erê rast. Kobanî li hemî ciya geriyane. Ne tenê li perçê Kurdistanê. Yanî heya Efrîqya çûne, heya Mexrebê çûne. Li her em bêjin di dinyayê bela bûne avê derdixin ji xelkê re. Ji ber ku ev karê kubaniyê bavpîrê me ye ne? Rehmet li bavê te rast bo korê me ye. Ne karê me. Rehmet dê bavê te be. Siheta te xweş. Xwedê were bê ser çavê me re hatin. Xwedê were bê. Xwedê were ya ser bike. Serketin bê înşeallah. Sağ ol. Merhaba. Elf selam. Çawan yadê? Baş e. Sağ bê, Xwedê ja razî bê. Sağ bê. Navê te Helûm e? Navê min Helîm e. Ser çavê min. Navê dayika min jî Helûm e. Ehlê sehla. Sağ bê. Di gund de behsa te kirin. Gotin tu tuxtur e. Wala tuxturî yanî haliyan e tên yanî ew gemarek tevê çavê wan a. Em bi zimanê xwe derdixin ji wan re û yek bi xefirxanê û navê tên. Em bê destê me lê şifa ye wanî. Na dema em bêjin çavê kes heye tikî. Û tûz dikevê. Tûz dikevê, gemar dibê. Tên cem me. Tu bi zimanê xwe derdixê. Erê. Ne? Erê. Erê. Tu tenê li kesê din di gund de heye? Na wele kesê gund gund de tune. Berê gundî şên bû. Pênce mal bû. Mezin bû? Herek çû bajarekî rûniştin, talî jî bû herb bû sewaş gî çûn ew ra ba wa çû ew wa çû. Em niha çend heb gunda mane Wanî. Gundê we xweş e? Di gundê me xweş bû, berê xweş bû bes niha gî xerabe bû. Niha jî xweş e? Dar hene? Dîsa em çi bikin erê. Metê em kî behsa te got yek em bijîn dema çav gemar tûz dibe tu pajê. A di diyê çi bû? A di diya nav be, xefirxane be, însanekî bê hal be, derê dixtor faydeyê nabînê. Ê tê cem e, destê me jê re dibe şifa. Em jin tên? Jin tên lê zarok wê xatînin tên. Na peya nên. Yani ey zarokê wan çê nabin tê ba te? Erê. Wê jê re bin çi? Em jê re bê tilism e. Tili? Tilism e, em destê xwe bûyî Xwedê jê re mistidin. Tu çi dikî jê re? Mesela derman heye lê? A dua ke jê re dixwînin darê. Daha. Na gelek cara min dînê benik heye. Navê girê didin. Ê te jî wayê? He? Em dixwazin tu behsa tuxturiyê xwe bikî. Tuxturê min ji te wanî ye yanî yek sê çar salan çikî di axirê zarê çê nabin a te dibê li boyî Xwedê me xwe li qopî vegirtî a wanî ye yanî. Yanî em ê zarokê kesî çê nebin tên ba te dibe me her ba me ta helû tê. Belkî Xwedê Teala şifa kê a wanî. Û tên zarokê wan dibin. Ê wele bû yek didine cih yan. Gelek tên lê ema çend kes hatine? Nede kes heya nehatine. Ji gund in ji derveyê gund? Derveyê gund tên. Ji ku derê hatine? Û wele a ji ku de tên? A ji Bexdikê de tên, a ji Hilincê de tên, a ji Kobanê de tên, a ji Şêranê de tên, a Wanê ye. Û zarok Xwedê zarok ve dide wan e? Zarokê xwe nexweş dikevin tên. Çi dibin dema tînin ba te çi dibin nexweş? Yanî em hêsta li ber dijanin yanî bînî evekê dibê. Çawa yanî? Mixurbiyakê çê dibê. Çawa dikin yanî? Yanî zarok dikevine tayê, ta digirin. Erê. Ê fayde nabe derman dibirine tixtor fayde xwe tine. Wanê tilis bel bûyî Xwedê em werga çê dikin. Û tu cêr çi dikî zarok re? Zarokê hêsta wenî ber dijenim av xwe ew dibê. Heste? Çaxmaq. Erê çaxmaq. Yanî tu agirî li ber wê zarokê çê dikî? Ew ê xwe pê. Ditirsê? Ditirsê darê. Ditirsê û rehet dibe. Erê. He. Yanî em bêjin niha tu dayika vê gundî ye. Zarokê vê gundî hemî wek zarokê te ne. Lê zarokê me ne lê ew jî ew jî suxrê me dikin em jî wan sekinin em ê hev in. Zarokê te? Zarokê min wela bina ku berî herbê ji xwe re herek çû derekê. Tu bi tenê mayî na? Na ez kolê tenê mane. Tenê? Erê. Zarokê te çend in? Elhemdulillah şeş kurik bûn. Keçikê te çend in? Keçik di di ne. Di di. Zewicî. Xwedê bêre ya Rabbi. Sax bî, Xwedê ji we reza bê. Erê. Tu demê xwe çawa derbas dikî? Wextê xwe çawa derbas dikî? Wela em çiwa derbas dikin? A em mala xwe de ne, a televîzyon hebe, a têlefon hebe, a. Erdê te, bîstanê te tiştê tune? Wela bîstan mîstan tiştekî fazla tune. A ma erdê me çi ye? Em ber malê ji xwe re ava dikin, keskayî meskayî çê dikin. Heye yanî keskayî heye? Heye nagire em pê teselî dibin ji te. He, ava we heye? Av tê dîn. He. Ê baş e. Av jî heye? Av heye. Erê ku kerebe hebe dinê xweş bê xweş e. Erê. Ku herb tune bê xweş e. Yanî em bêjin kes heyetê din di gund de hebû misal derman çê dikirin cebarcî di gund de. Erê lê hebûn pêşiyan de hebûn hebûn pêşiyan de hebûn bav û kalê me hebûn cebarçî hebû. Kî bû misal navê wan çi bûn? Navê damarê min xwe Pîra Naylê bû. Nayla, Naylê, Naylê. Nayla bû. Ew tixtora jinan bû. Ew dergûşî xwe çêdibû, çêdikirin cihê re diweridandin. Tixtor berê tune bû. Tune bû. Erê. Ve derman desta çêdikir? Çêdikir wela. Û çi derman çêdikire? Li a dermanê çol de bû, a jê re çêdikirin. Cebarcî kî hebû? Cebarçî wela hebû, hebû pêşî de hebû, yanî nizam hebû. Me ji bîra kirî. Te ji bîra kirî? Erê. Ne spasiyê te dikim. Sax bî û bi xêr hatin ser çavan. Demeşvanê me em hatin li vir bîstan heye. Ji xwe dendik hene. Gulê berbirû, hinek bên berbirû. Ji ber ku dema rûk derdikeve, ku ji ku derdikeve berê xwe didê wir. Lê mijara me ne hev e. Mijara me li ser xortekî vê gundî, gencikî vê gundî ye. Gelekî jî hatî di karê xwe de, di karê sînemo de dike. Mehmûdê hêja tu çawa ye? Ez baş im sax bî. Çawa yî? Bi xêr hatin. Em zû devdi nas dikin me nizanî gundê te. Ne? Erê, belê rast e. Karê we serkeftî ye. Sax bî erê. Sax bî. Baş. Mehmûd Mihemed. Erê. Em bêjin di navê karê we? Mekaba sînemayî. Ev ha bi îngilîzî ye. Erê, mikyaja sînemayî. Mikyaja sînema. Yanî dema di filma de dema çê dikin Mehmûd derê ji wan re reş dikî. Erê, birîna çê dikin. Hadir erê xûnê datînin. Erê, tu kê vane? Wala ez û mamosta min. Kî mamosta? Dîlara. Dîlara. Erê. Silavê me ji bo Dîlara jî. Erê. Erê dervê sê çar sal e me li gundê wan bername çê kir eyne me me roportaja xwe pê re girt. Silavê me ji bo Dîlara. Dîlara erê. Erê. Ew mamosta te bû? Erê ew mamosta min bû. Yanî çêroka xwe got çawa em bêjin fêrî kar bûye. Erê. Yanî berê de zehmetî ser kurda ye heye ne. Ji ber ku ziman qedexe bû. Her tiştê kurda qedexe bû. Stranbêj û her tiştê me qedexe bû. Ji xwe film jî yanî em bêjin di vê şoreşê de gelek pêş ket. Erê. Ji ber ku ciyê em lê çêbikin di welatê me xwe de me nikarî tu film çêkiriba, me bername nikarî çêbikirina. Lê em bêjin niha keç û xortê me hemî pêş ketin di karê xwe de em jî we serbilind in yanî. Saxbî. Mehmûd, heya niha çend filma de û te kar kirî? Heya niha sê film û rêze filmek. Sê film. Erê û ji derveyî klîba jî. Yek filma Kobanê. Kobanê erê û yek filma Xewa Mirinê. Erê. Û yek jî filma Gurî. Ev li a Kobanê li Kobanê Li Kobanê er her sê jî li Kobanê. Her sê jî li Kobanê çêbû? Erê û evîna rêzefilma Evîna Kurd jî li Dêrikê bû. Erê. Erê. Destê we sax be. Ji xwe li ser ekranê jî derdiket me lê temaşe dikir. Ji xwe em bêjin ew bi rastî jî berxwedana Kobanê. Yanî me li filmê jî nerî destê we sax be. Karekî gelekî baş hatî kirin. Yanî dema welat azad bê, mirov azad bê karê xwe jî baş dike yanî. Kar jî baş dibe yanî. Yanî heya nam dibînî gelek em bêjin di komîna film karekî baş dike. Ne. Belê rast. Tenê tê di mikyajê kar dike lê em bêjin te te ti rol li din jî tê nelîstî di filma de. Na tenê karê mikyajê min. Tenê mikyaj. Erê tenê mikyaj ji hezkirina min ji vî karî re hebû. Erê. Û ji xwe yanî di em bi di Kobanê de xortê yekemîn ku karê mikyajê dikir belkî ez bûm. Min karê mikyaj karekî çetin e. Zehmet e. Zehmet e û di alî civakê de jî zehmet e. Yanî hîn hîna qebûl nakin xort karê mikyajê bike. Ku ez xortê yekemîn di Rojava de belkî karê mikyajê dikim. Bijî. Çend sal e te dike? Teqrîben pênc şeş sal bûne. Erê. Baş e. Erê. Yani dema em bêjin filmek çêdibe. Erê. Yani belkî bi salekî ji ber xwe bide. Ekî de taban erê. Belkî zêdetir jî. Erê. Ama tu çawa tu wextê xwe tenzîm dikî tu derewtê? Di çendir film de yan çawa yanî? Yani em bêjin rojane heye ne karê? Erê rojana heye. Min em bêjin li Qamişlo çêdibe. Tu diçî Qamişlo. Erê. Ne? Erê belê. Dêrikê bê tu diçî Dêrikê. Belê. Li Kobanê bê tu tê Kobanê. Destpêkê ji xwe em sînaryo ji me ji me re tê yanî sînaryo em dixwînin. Gorî sînaryo şexsiyatê tê dan em gorî şexsiyatan mikyajê çêdikin. Erê. Mikyajê we bêtir li ser çi bû? Li ser. Mikyajê me bêtir ser kesne ku çer de mabin. Niha ji bo mikyajê em destpêkê xwendina sînaryo dikin. Ji bo em zanibin lîstikvan pêwistî xwe yê mikyajê çi ne. Yanî gerek e tiştekî gerek ku em. Senaryo bixwînin tiştekî pir muhim e di sînema de. Ji ber ku bê senaryo ez nikarim mikyajî lîstikvana çêkim. Erê ji xwe di hindir senaryo de bêle dikin ku lîstikvan birîndar be, lîstikvan ku nexweş be, lîstikvan ku şer de mabe, lîstikvan rolê xwe hê dîne, rolê xwe hê peyker e. Erê yanî em hemî rol hene em mikyajê çêdikin. Erê. Wîn du kes ne? Du kes ne. Erê. Û wîn diçin. Wîn sibah heya hêvarê dimînin. Carna dîmenê we bi hêvarê jî derdikevin. Erê carna em saet pêncê sibaha diçûn heya heft heştê êvarê em diman. Carna jî em êvarê diçûn heya sibaha. Yani rojê rojê kamil em li teswîrê diman. Tu ji karê xwe hez dikî? Ez gelekî jê hez dikim û ez bi hêvî me hîn bêhtir yani em du kes in ez bi hêvî me bi hezar çêbe ji me. Niha em bêjin li Rojavayê Kurdistanê hûn çend kes in em bêjin? Em çar kes in. Çar kes? Çar kes. Em di dil Kobanê ne, di dil Qamişlo ne. Di dil Cezîrê ne? Cezîrê ne erê. Bêvî dikin înşallah gava ev yekemîn e va em bêjin yani di vê şoreşê de Gavekî pîroz hata yanî em bêjin gelek kemîrvanê me, lîstikvanê me. Tedî em bêjin dema zangeh çê bibê, xwendin çê dibê, însan diçê di zangehê de dixwînê, dibê rojnamevan, dibê yanî em bêjin dibê yanî hemî beş di zangehê de ne. Bi vê dikir her kes bişê di zangehê de bixwînê. Yanî em bêjin tecrîba me her kesî jî Ji dest berê şoreşê de jî me kar kirî lê ema me neçû nexwendiye. Mêvî dikin nifşê nû bixwînin li ser karê xwe ji ber ku hemî welata lîstikvanê wan dibin, em bijin kemirvanê wan dibin, rojnamevanê wan dibin, yanî hendezyar dibin. Her kes xwendiye welatê xwe pêş xistiye. Bi vî dikin nifşê nû jî her kes berê xwe bide zanîngehê bixwînin çavê me li we ye. Wîn kane bên werin şîna me dagirin vê welatî xweştir bikin. Ne Mehmûd? Belê rast e. Min rastî jî di kurda de tedî tecrübeyê me gelek hene. Mesela berê şanoger hebûn. Erê. Ne? Erê. Berê şoreşê jî şano hebûn. Belê rast. Pêşkêş dikirin. Erê. Te ew şano dîbûn berê? Min berê min nedîbûn bes min li ser dîbîst yanî ji min re bû meraq ez bîbnim. Min çend şonûne em bêjin ê dîrokî kevin ez beşdarî bûme û min di rola xwe jî de girtî wek em bêjin mikyajî min dora xwe te girt. Li Kobanê? Na li alî Cezîrê. Wek Evdalê Zeynekê şonoya Evdalê Zeynekê erê û pir klîb ne de ji hebûn min cihê xwe girtî. Tên bîra te? Yanî Klîp. Çi erê wo klîp bi tê bîra min yani ez di sê klîba de şixulîme. Kîjan klîpa? Klîbeke li ser Rêber Apo em tê şixulîn koral bû giştî bû. Kê stran digot tê de? Yê Hunergeha Welat pê radibûn erê vî karî radibûn yani gelek keç û xort hebûn vê stranê radibûn mikyajê wan min çêdikir û tenê ne karê mikyajê ne karê yani ne tenê min di filma de û rêzefilma de te di festîvala de jî min cihê xwe girtî. Berê Festîvala Arîn ya ya Şehîd Arîn li bajarê Kobanê hat lidarxistin, dewreya didiyan di wir de jî min cihê xwe girt. Baş e. Erê. Tu dixwazî spasiya kesî bikî? Ez dixwazim spasiya Dîlara bikim ji ber ku yanî xwesteka min ji vî karî re hebû Erê. û wê jî hîşt ku hîn ez bêhtir ji xwe bawer bim û guh nedime civakê yanî wê Çawa ji te re bêjim wê ez fêr vî karî kirim yanî spasiya wê dikim. Belê. Erê. Rastî jî ez jî spasiya Dila re dikim. Ji xwe çêroka xwe ji min re got yanî çawa vê kara kir destpêkê birê xwe birîndar dikeve wê demê de dema şer li ser Kobanê çêbûye birê xwe derman dike Erê. û ji wir fêrî karê. Karê sînemayê dibe. Ez kanim tiştek ji bîr kir ez spasiya Komîna Film a Rojava jî dikim ku Derfet da min ez tê rolê xwe bilîzim. Ew jî gelekî ji min re bûne alîkar û spasiya Dîlaro û spasiya Komîna Film a Rojava dikim. Silavê me jî bo wan. Spasiya ji bo te jî. Sax bî spas. Temaşevanên me em dawî de hatin mîvandarê Xalid jî. Xalid jî ji me re qehwe Çêkir got em ê qehwekê bidin te. Destê te jî sax be. Ev mîvanê we kî tên vê qehwê didinê? Mîvan kî tê em didinê. Vê qehwê didinê? Qehwa we xweş e? Erê. Ne? Dema te xelas kir gerek tu hana bikî ne? Yanî dema me ra hezan yanî tu venaxi carek din. Ema tu pê de heya sibe bê ji te re dagirê. Ne we Xalid? Destê te sax be. Temaşevanên me em jî digirîn dawiya bernama Ax Welat li vir jî em bi dawî dikin. Spasiya miletê gund dikin, spasiya we dikin. Heya niha wî li ber ekranê bûn we li me temaşe dikir. Ji gundê Girbenavê. Girbenav bi xatirê we. Wê bîne, wê bîne, Kurdistanê wê bîne, wê bîne, wê bîne, gerîla bîne, berxwedan xweşdûz e, berxwedana mezlûm e, lê bûtan dîlan e, agî dûza hêldan e. Mala bavê, ketime hewşa mala bavê, mala bavê, mala bavê, ketime hewşa mala bavê, siyan darê dayê hafê, leylê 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 lavê, qelem darê nav zîravê, a siyan darê dayê hafê. Leylê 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 lavê, qelem darê nav zîravê.